Kovara Nûbiharê 33 salan bi 172 hejmaran bi peyvên xwe yên kurmancî bûye bîra edebî. Ji helbestê bigire heta werger, hevpeyvên, analîz û çîrok, di her rûpelekê de ew li peyrê witiyekê nû bûye. Gelek helbest û çîrokên ewil di vê kovarê de weledîne. Bi dosyên xwe yên taybet, hûrik ve koleya bîra edebiya kurmancî. Kovara ku bi salana îlhamê didewe, êdî di bêrika we de ye. Hem li ser Google Playê hem jî li ser App Storeê. Bi sepana xwe ya nû her wextî û li her derê hûn dikarin xwe bigihînin hemû hejmarên kovarê. Tekane tişta pêwîst sepanê daxînin û bibin abone. Paşî di hemû hejmarên borî û yên nû li ber destê we bin. Mizgînî ji bo aboneyên ewil. Ji bo demekekên abonetiya salekê şûnek hûn 500 TL bidin, tenê bi 299 TL hûn dikarin bi dest bixin. Belê, bi tenê 299 TL. Destê xwe sivik bikin û bilezînin. Xwe bigihînin hemû hejmarên kovara me. Kovara Nûbiharê êdî li ber destê we ye. Daxînin, bibin abone.